بێدەنگ نەمان ئەم بێزار نەبوون مە سەرین نەتەواند. 5,000 ساڵن بەرخوادان ئامە ددۆمە. ji înanayan heta îştaran, ji rozayan heta Leyla Qasıman, ji xuşkên Mirabel heta Sakîneyan, ji zhêveyan heta Nûdeman, bi parastinên nirxên civakî, çi li dijî êrişê li hember Kurda, çi jî li hember her cure biyanîbûn û bêkokiya pişaftinê, bi zanebûn ruhê berxwedanê yên welatperweriyê xweparastin e. Me rê li ber tunekirina giyan û bedena baweriya gelan girt. Pirtûkên pîroz ferman dikin pêşî gotin hebe jî, beriya gotinên pîroz, bereket û herî pêwîst, hilwerîn û afîranîr hebûn. Ku jinan li bedena xwe jiyan li tasvîr dikir û ew tasvîr li kevir û zinaran dihatin kolandin. Em jinên Mezopotamyayê beriya dîroka civakî hebûn. Me wekî jinên Kurdistanê yên Mezopotamyaya jorîn dest bi tekoşîna rûmet û xweşikiyê kir û dawiya 40 salên vê tekoşînê da em hatin asteka ku bikaribin şoreşa jinê pêk bînin. Ji bo mayîndekirina veguherîna zîhnî ya vê şoreşa jinê, me nirxên jinên esas kirt û di jînolojiyê de ango di zanîna jin jiyanê de dest bi pratikê kir. Pergala netewa dewletan ku bi soza azadiyê hatiye avakirin, lê ji gelan ra koletiyê ferz dike, di destpêka sala 1900 de dest bi avabûna xwe kir. Kurd di vê pêvajoyê de bi biryara dewletên metînger û emperyalîst di nava çar netew dewletan de hat parçekirin. Li ger hemû astengên li hember dek û dolabên mêrên serwer ku dixwaze jinê bindest bike, bi pêşengtiya Besê, Zarife û Leyla Qasıman me di tevgerên civakî yên sala 1925, 1938 û 1968 de cih kirt li hember zîniyeta dewleta nijadperesta faşîst li ber xwe da. Berxwedan bû xeta me ya jiyanê. Em bûn sakîne cansîz û bi sedan jinên ku salên 1908 serî li îşkenceyên rejima cuntaya leşkerî ra netewand û li rêya xwe domand. Em bi binevşan re di sala 1990 de bi bêrîvanan, zîlanan û semayan ra bûn pêşengên meşa azadî û rûmetê. Gundê me hatin şewitandin û wêrankirin. Em li nav kuçeyên hatin înfaz kirin. Em bûn rêwiyên koçeriyê. Lê her cîhana ku em çûn, me meşelaya berxwedanê ji destê xwe nexist û li metropolan hêza birêxistkirina xwe pêk anî û em bûn pêşenga tekoşînê. Me kovar weşand û saziya ve kirin. Me ji bo hebûn û ziman û çanda xwe tekoşîna xwe domand. Di sala 1990 de em wek jinên Kurd li meclîsê, li kuçeyan û girtîgeha bûn hêzên pêşengê ya berxwedanê û li her derê me ciyê xwe girt. Ji sakîneyan pêve me girtike kir keleha din ya berxwedanê. Li gel hemû girtin û biçavkirinan me berxwedana xwe domand. Di sala 1992 de bi sazîkirina komeleya jinên welatparêz bi bingehekî birêxistbûna xwe ya xweser ava kir. Di sala 1993 de me komeleya jina azad û navenda çanda jinê ya Dicleyê ava kir û li hember pergala bêdewlet û fereseta serweriya mêrîtî berxwedanekî bê eman mezin kir. Di sala 1996 de bi wêşana kovarên Roza û Şûjin pênûsa ku zîniyeta mêrî ji destê me dizî bûn, me ji nûva girt destê xwe û heqîqet ji nûva nivîsand. Me bi nasnameya xwe ya jina Kurd di nava qada çapemenî, huner, çand, ziman, sendîka, partiyên siyasî, rêxistin û saziyên din de cî girt û digel hemû zextan em bûn hêzên pêşengê ya tekoşîna demokrasiyê. Di sala 1995 de ji bo ku li bedenên xwe li wendakirî bigerin, em bûn dahîkê şemiyê. û herîkên qada û ev robara berxwedanê hêjî ji bo dîtin û can û bedenên xwe yên wendakirî û kiryarê wan diyarin didome. Me rola dayîkbûna ku pergal li me ferz dike red kir û ji sala 1996 vir ve wekî dayîkê aşitiyê hewl da ku riya aşitiyekî bi rûmet vedikin. Di sala 2001 de bi hişmendiya herêmbûnê me navendên heqîqetên
yên di rêveberiyên herêmî de saziyên jinan dîkasûm ava kir. Di sala 2002 de ji bo têkoşîna li hember her cure êrişên tundî, taciz û tecavîza pergala mêrê serwer me komeleya jinan serîs ava kir. Xebata ku bi komîsyonekî dest pê kir, me bi rêxisbûna xweser tacîdar kir. Bi rêxisbûyîn û rengê jinê me siyaseta zilam ya desthilatdar veguherand. Xebata ku di sala 1996 de bi komîsyonekî dest pê kir, li Kurdistanê û metropolan bi rêxisbûyîna bi hezaran jinan ve mezin bû. Rêxisbûyîna ku di sala 2002 de bi komîsyona jinê ya DHP mezin bû, bi kongreyê ku li Tirkiyê cara yekem bi tevlîbûna 10,000 jinan ve hat pêkanîn me anî qonaqekî din. Me cara yekem bi nav û hêza xwe mitîng, kampanya û daxuyanî pêkanîn. Me bi avakirina tevgera jinên azad û demokratîk rêxistina xwe anî astekî jor. Xebatê me yên ku di her alî de berfiret bûn, di sala 2004 de bi konferansa Dökê me tacîdar kir. Di sala 2005 de li Êlihê bi beşdarbûn û nîqaşên bi sedan jinên bi rêxistinî me meclisa xwe ava kir. Di sala 2005 de bi binbanê DTP de me kotaya jinan derxist sedî çil û bi spartina rengê jinê ya li siyaseta pergala hevserokatiyê bi pêş xist. Di sala 2008 de bi pêşengtiya Dökê de bi kampanyaya em ne namusa tu kesîne, namusa me azadiya me ye, me carekî de anî ziman ku siyaset hêza parastina cewherî ya jinê ye û me ısrara xwe ya îdaya azadiyê dubare kir. Di sala 2009 da li hember polîtikayên şerên qirêjiyên dewletan, em bi jinan ra li hev civiyan û me platforma jina ya ji bo aştî ava kir. Di sala 2010 da bi kampanyaya wek em civaka azad û demokratîk biafirînin, dawiyê li çanda tecawîzê bînin û di sala 2011 de jî ji qirkirina jinê ra na me çalakiya heyjhebûnê meşand û hêz li hêza xwe azadî li ser azadiya xwe zêde kir. Di sala 2010 da li Êlihê wek meclisa jinan ya BDP bi sês delegeyê jin em kom bûn, ev hevdîtina xwe me diyarî dayîka dûre ya werkaya ku endama meclisa ya pêşîn ku sala 1979 da li Hîlwanê hatû hilbijartin kir. Di sala 2010 da bi salvegera sed ya heştê adarê di Kurdistanê, Tirkiyê û li her dera em li qadan bûn. Me di her qada jiyanê da tekoşîna wekheviyê mezin kir û ji 2009 vir ve me dest bi sepandina pergala xwe ya hevserokatiyê kir. Di sala 2013 de bi beşdarbûna sedan jinên rojhilata navîn me got gerdûnî bifikire, herêmî tê bikoşe û me konferansa jinên rojhilata navîn pêkanîn. Di sala 2015 de me meclîsên azadiyên yên jinê ji bo mezinkirina tekoşîna aştî ava kir. Li darxistina konferansê jinên ciwan me got me ciwan dest pê kir, em ê bi ciwanî serbikevin. Di sala 10 ya avakirina Dökê de me kongreya jinên azad wek qada tekoşîna hevkar ya jinan li her çand bawerî û nasnameyê bi coş daxuyand. Di sala 2016 de bi kampanyaya ez li axa xwe azadî û rêbertiya xwe xwedî derdikevim, me sedemên hebûna xwe diyar kir. Ji bo şoreşa hişmendî, vexneyên li hember nêzîktiya teorîk ya pergala mêrê serwer û ji bo ramanekî nû di heştê adara 2016 de me dest bi wêşana kovera jinolojiyê kir. Ji bo em bibin dengê jinê ku di encama polîtikayên dervî mirovî û hovane yên Daişê de dîl hatin girtin, me platforma jinên ku bi zordarî hatine dilgirtin îlan kir. Di sala 2017 de bi hişmendiya pêşengên Yekîtiya Netewî wê jin bin, me platforma Yekîtiya Jinên Kurd îlan kir.
ام جوا و زخت و ناترسن نه تندیا کولانان نه جی زندانان ام ترساندن بکرکرنا سیاسی ام بسدان جنین siyasetmedar و اندام هاتن گرتن ما به هزارا لقادا برسدا öldürüyorsunuz bize bize demokrasi öğreteceksiniz bir yürüyüşe daha izin vermiyorsunuz bir de çoluğu çocuğu katlediyorsunuz saraydaki yansın buraya به پولیتیکاین گاسپ و قرقرن و هنجتین روشا آورته به دهان سازین جنان هاتن گرتن مل برخدا و املقادا بو 11 کوملین جنان و یک جی یا زاروکان هات گرتن وک سلیس گوکوشا وکات کومله جنیا جرنه کنگره جنین آزاد کو خدگیهاندن به هزار جنین کو تکوشین آزادیا جنان دمشاندن لعالیه پرگاله و حتی گاسپ کرن حرام olsun oyunuz. Zehir olsun. لسوره، جزیره، سلوپیه، نسیبینه د برخدان ریوبریه خسر دا جنان لقاده پیشنگیا برخدان دکرن. از کردم، از بلندم، از ناکافم، از نامرم. پشتی کو د سال 2016 دا که جا هات گرتن مبریار دا کو تکوشینا آزادیا جنه بریا تجای بمشینه و بسدان جنین ببن بانه تجای دا جبور ناسنامه هبون و زمان خواه تکوشینا خواه بدومینه. ما سال 2019 به برخدان پیشوازی کر و ما جنان به پیشنگتیا لیلا گوان به چالاکیا گروی برچوبونه لهمبر تجریت خطا برخدان بلند کر. Ben buradan açıkça söylüyorum. Kürt halkına, bütün dünya halklarına bu eylem Sayın Öcalan üzerindeki bütün tecrit uygulamaları kalkmayana kadar asla sona ermeyecektir. Ben dışarıda, arkadaşlarım içeride bu eylemi sürdüreceğiz. Dayıkên çarıksıpî digel hemû tundiyên devletê kuçe û kolan neterikandin û berxwedana xwe domandin. İrem'e kazanacağız. İrem'e kazanacağız. İrem'e kazanacağız. İrem'e kazanacağız. Di heftê çileya 2019 de bo balê bikişinin ser çalakiyên greva birçibûnê û jiyanê rawestînin me çalakiyên seknanî li dar xistin. Me zincirên jiyanê pêk anîn. Wek înisiyatîfa deng bidin Leylayê me jinên Tirkiye re hevdîtîn pêk anî û ji bo tecritê dawî bikin me bi hev re dengê xwe bilind kir.